özellikle de dünya netleşiyor. Meseleya penaberan ku wek keşeyeke global tê amaje kirin li Tirkiyeyê jî di demên dawîn de wek babeteke sereke bi taybet di nava partiyên siyasî de zêdetir dibe rojev û penaber wek sedema krîza aborî û civakiya wî welatî tê destnîşan kirin. Aktivîstê Sûriyeyî Taha Elqazî ku piştî destpêka şerê navxweyî li welatê xwe koçî Tirkiyeyê kir amaje dike, li gel gelek partiyên siyasî civiyaye da ku çareyek bo penaberan bêdîtin. Lê partiyên opozîsyonê penaberan bo berjewandiya xwe li hember desthilat bikartîne, desthilat jî penaberan li hemberî Ewropayê wek karteke siyasî bikartîne. Elqazî balkişand ser zêdebûna êrişên li ser penaberan jî. Mülteci karşıtı yüksek bir noktaya geldi. Li Ewropayê partiyên çepgir xwedî li penaberan derdikevin. Lê li Tirkiyeyê partiyên çepgir wek partiyên rastgir reaksiyoneke nexweş li hember penaberan nîşan didin. Ji ber metirsiya êrişê gelek malbatên Sûriyeyî zarokên xwe naşînin dibistanê. Di nava du hefteyên dawîn de sê koçberên Sûriyeyî hatin kuştin. Piştî ku hin aliyên siyasî li gel hin dezgehên ragihandinê bi awayeke organîzekirî dijayetiya koçberan kir, êrişên li ser koçberan gelek zêde bû. Son 2 hafta içerisinde biz 3 kişi hayat... Hikûmeta Tirkiyeyê bo vegera koçberên Sûriyeyê dest bi planekê kir û hewl dide qonax bi qonax koçberan vegerîne welatê wan. Lê li gorî Cenk Saraçoğlu'ya akademisyen şer bi temamî biqede jî vegera koçberan gelekî zehmet e. 700 bin Türkiye'de doğan Suriyeli bebek var, çocuk var. Niha 700,000 zarokên Sûriyê li Tirkiyeyê jê dayîk bûne. Li gel wê ji zêdeyî 1 milyon zarokên Sûriyeyî li Tirkiyeyê dixwînin û aşinayê civaka vî welatî bûnin. Krîza li Sûriyeyê çareser bibe jî vegera koçberên bo Sûriyeyê gelek zehmet e. Eger bi zext û fişarê koçberan bişînin Sûriyeyê, ev yek ne hukukî ne ehlakî ye. Yani burada olmuş Suriyeliler var. Yani Li gorî amarên fermî 3 milyon û 700,000 koçberên Sûriyeyî li Tirkiyeyê dijîn. Piştî nerazîbûna beşeke zêde ya xelkê wî welatî û hin partiyên opozîsyonê, hikûmet da zanîn ew ê koçberan vegerînin ser herêmên Bakurê Sûriyeyê ku kontrola wan herêman di destê artêşa Tirk û grûpên çekdarên opozîsyonê de ye. Ercan Da, Kurdistan 24, İstanbul.